Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heve Êvara Badînan. Bîneran min vê lêborînê şehe bixwazin ber wan çend rojên ku Êvara Badînan nehate pêşkêşkirin. Ew jî egerê heqîqet nexweşiya min bûe. Ez piçekê nesax bûm. Ber hindê Êvara Badînan nehate pêşkêşkirin û ez lêborînê şehe dixwazim. Em zivirîne ve xizmeta hewe. Bînên hêja wek ku hînin zanin ku êvara badînan rojanên tête pêşkêşkirin. Em rabî mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî projeyê ve yan jî ya girêdayî bîtin bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ku ez hez dikim deyk û xwîşkên zor berêz û babên zor hêja evrûke gelek bîneriya me bikin û pîrî guhdariya diktorê zor berêz bin ku evrûke diktor Ekrem Mihemed Etrûşî taybetmendê nexweşiyên zaroka ev rûke mêvanê me ye. Em dê behsê hindê kên ka dê çawa em zarokên xwe li werzê zivistanê ku werzê ev sala ez bawerê me dibît ev rûke roja êkê ya zivistanê bîtin li def me ku bi duristahî mirov hest bi zivistanê diketin hatina baranê û sarmayekê û hatina hewayê û heta dîmayê. Ev rûke dê babetê me yê girêdayê bîtin ka dê çawa em zarokên xwe parêzînin nexweşiyên zivistanê, kuxke, persîve, tane, keftina hewdana belaîna heta dîmayê. Em dê behsê rêke çareseriya keyn. Em dê behsê wê şarezayê jî keyn ewel def mamostayê ku fere peyda bîtin dema zarokê me qesta xandingehê dikin û pola xandinê diketin yê nesax bîtin. Fere mamosta çawa serederiyê digel diketin yan jî fere mamosta çawa bi giştî hindek rênma bidene va zaroka bo yekê ku ev zarokên nesax We neketin nesaxiya wî bigehîte hevalekê wî yê bi rexve yan yê di polê de. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va Ebru Kedê digel diktorê berêsê ne giftigû kirin. Hînên hêja jî şêmpreya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hebî digehîte diktorî. Diktor tu gele bi xêratî ser sera ser çaxa Ebru bo êvara badînan. Zor zor supas. Diktor wekî ku me gotî em anehiya Xwedê dê bara pitira demê xwe deyne ser hindê ku werzê zivistanê ye û dibîtin Ji navbeyna werzî bo werzî li her werzekê bîtin nexweşî gorankarî tê de çêdibîtin. Li hatina werzê zivistanê bît ku wekî ku me gotiye ve çend rojekin taybet evrûke ku mirov hest bi zivistaneka zivistanê diket. Çi nexweşî tête çaverêkirin li zarokên me peyda bin? Belê bêguman zor bey here zor ji nexweşiyên zaroka li vî werzê zarokê ew in yê nexweşiyê hewdana Ku endamê henaseyî. Belê. Hewdana ku endamê henaseyî bi şêweyekî giştî yan ku destpêka hemiyan bi şêwê persîv têdin. Persîv jêderê serekî ye, sadetirîn şêwe ye û her wisa jêderê serekî ye bo hemî ev nexweşiyên yê ku em şên bêjîn alozbûnê di vê persîvî de ku dest pê dike. Ji egerê ev guhorînên pilên germê de seqay de ku çêd bine ve ew derfetê didene van zîndewerên ziyanbexş ku pitir şiyana peydakirina êşê hebîtin wî rêkê dê şêt ku kulbûnekê di difnê û geriyê de çêketin û dê bîte seretayek bo tûjbûna ev nesaxiya ku em bêjîn ya ku endamê hezdanseyî yan ya ku Persîv û li piştî hingî rengê li wî re dey birawestêt yan jî pitir biçîtin bo alozbûnên zêdetir wekî ku belaîm yan ku guhê navê yan ku heta digehîte sihê. Zor baş. Doktor, bes eve bi egerê çi çê dibît? Yanî zarok tûşî sarmayê dibît, zarok tûşî kêm cil û bergiyê dibîtin li ber, zarok şevê dê li ser xwe havêtin heta tûşî vê nexweşî dibît. Çi eger e ku heta zarok tûşî êk ji van nexweşiyan bîtin? Belê rastî ev e ya fire eger e. Ne bi tenê egerekê bi tenê ye. Bes ev guhorînê nîşkekê ve di pila germa seqayî de. Guhorîna ji nîşkekê ve ya pila germê de bo tûjbûneka sermayeka ji nîşkekê ve demê ku zarokê yekserî tûşî guhorîneka di pila germê de dibîtin sermayeka bi nîşkekê ve. Her wisa wekî cenabê te amaje pê kirî ku Demê nivisnê daye kir bimînte vala li joreka sar. Ew jî her wesa. Bes egerê herê serekî, herê serekî ya hewdana ya tûjbûna vê hewdanê ew e veguhastine ji mirovekî bo mirovekî dî. Veguhastin ew jêderê herê serekî ye. Çunkî gelek cara dê zarokêtiyê tûşî vî cure nexweşiya bûyî dê dêyek yan bab dê Bêjim çi şêweyekî me nehêlaye zarok tûşî sarmayê bibît û bi her şêweyek bîtin tûşî. Sermayê nebûye û çi guhorî nîşnîşkekî vet bila germê de bû çênebûyîne pa ev nexweşiye ji kîrê hatê. Rastî ew bersiv bo yên çendê ew e ku veguhastin e. Veguhastin e gelek jê der bû vê berefindê veçin ku egerê peydabûna van cure nexweşiya li werzê sermayê pitir ji werzê germê ew e ku tu werzê werzê sermayê de pitir qepatbûna dergeh û pencerka tê de girintin pitir xelkê di nav joreka girtî ve. Hemî li jorekê kom bin. Taybet ev sala û nebûna gazê heqîqet ev e bûyîne Bêguman ew jî ew jî egerekê serekî ye. Xirvebûna gelem mirova nêzîkî êkê di cihekê girtî de ku pencerk û dergehê girtî bin, ew dibîte egerê herê serekî bo veguhastina nexweşiyê. Zor baş. Diktor, wekî gotî mecbûr ye dê her kom vebin, dê her kom vebin. Bes rêkeka dî nîne sereray kom vebûnê. Meselen aha esimiyê ne sax. Heker ev li ber devê min bît baştir e. Heker kemameyek li ser devê min bît baştir e. Heker yanî çi bikem? Çimkû dê her çi me nav zarok axir revîn nîne. Ez neşêm jûrekê vebim ew jûreka dî vebin. Yanî rêke çareserî çi ye? Belê bêguman veguhastin wekî li va tariya diyar bûyî. Berî niha digot hemî pirêka henase ye, pirêka bêhnişîn û kuxkê ye û welgirtina wî redadê ji difnê yan ji devî difirî te ve ji mirovekî bo mirovî vediguhêzîtin ew e jê derê serekî. Piştî vekolînên gelek li sertaserî cîhanê hatîne kirin, diyar bû ku hoyê serekî yê veguhastina vê nexweşiyê dest in. Dest. Kewata dema heku êkî persîv lê bîtin, ew demê di bêhnişît yan di kuxîtin, ew bi seda hezareke nemêjîn bi milyonan wa zîndewerên ziyanbexş vedpeşînîtin û belav diketin dijînîte nav dewrûberet wê wê jorê. Wî cihê dikevine ser hemî tiştî. Dikevine ser hemî tiştî. Ew kesê sax yê ku nêzîkî wî bîtin, rengê lê destê xwe kete, wî vî mefîrê rîniştî ser yan wê balîfkê yan wê destê kursîkê kontrolê televîzyonê ku her tiştekê bîtin. Rengê ew yê tijî ye ji wê re dadê ya evaş ji dev û difnêt ew kesê ne sax peşî. Vica ew dibîte egerê serekî yê veguhastinê. Li ber wê çendê eger bêt û em vî tiştî kêm keyn, divêtin pitir dupatî bête kirin ser var wekî cenabê te amaje pê kirî gelek bi zehmet e em bêjîn hema nêzîkî yek nebin yan li gelek nejîn yan heldefek nebin ew rastî tişteke praktîkî nayête kirin. Bes du tiştên serekî ew in kar înana kirînisê bû nimûne ku bêjîn ku bête ser dane ser devî û difnê demê koxikê yan bêhnişînê ev e wê rêkê nade te wê revadê ku gere berbelav bibîte ser dewrûbera û ya di wê ew kesên dî ku wekî dibêjin rewşenbîriya dest şiştinê hebîtin. Rewşenbîriya tendurista here giring dest şiştin. Divêtin zarok bête handan û her wisa kesê mezin jî ku berî dest bigehîte çavî yan difnê yan devî divêtin dest yê şiştî bîtin. Taybet di wextê nexweşiya de. Taybet di demê wisa de. Çunku ew bêguman bêguman her çawa bît ew dest dikevî di ser gele tişta, gele dewrûbera û bêguman dê ew zîndewerên ziyanbexş pê venisiyên, vêca dema ew kes destê xwe digehînî te çavê xwe yan difna xwe yan devê xwe bi her şêweyekî bîtin û bi taybetî jî dev. Çunku dev renge dê bi wî destî xotin tiştekî. Renge seqayekê sar de xîret neketin destê xwe bişotin yan wê hizirê neket dibêjit ma min çi kiriye ku destê xwe bişom. Ew nizanîtin ku ê yekê nexweşiyê bi rex wî ve ku bi milyonehan ew zîndewerên ziyanbexşê belav kirîne dewrûberê wî û destê wî yê dikevine ser we dewrûbera. Renge tu wê ewê dît de bîtin dê bêjîtin min destê xwe nekiriye çi tiştê pîs, hema pêdivî nake destê xwe bişom. Bi wî destî dê rabît xwed. Yan jî dê çavê wî xuriyê dê çavê xwe xurînît yan difna xwe dê xurînîtin dê bîte eger bo veguhastina wî zîndewerê ziyanbexş bo nav koendamê henasey û dê bîte egerê tûşbûna nexweşiyê. Rastî ev e hoya hera serekî ya veguhastinê ev e. Zor baş. Diktor ev e ez sed ji sedê vê digel te me bes ev e ser milêt kêş me di nava civakî de fere bo deybabê zarokî yan em bêjîn her bo zarokî bêjîtin yanî rolê perwerdê, rolê kertê xwendinê, rolê mamostayê berêz di nava polê de bo gotina taybet wî xwendkar û qutabiyê pola êkê. Pola êkê seretayê yanî tu çi tiştê bû bêjî ew baweriş te dikete yanî hindê sade ye hindê safî û paqij e tu çi bêjî baweriş te dikete. Dê çi çê bîtin heker mamosta yan em bêjîn mamosta bêjin û dibît gelek bêjin jî yanî eva ku cenabê te gotî bo zarokê di xelkî diyar kin tu nabînî dê gorankariyeka mezin peyda bî bît heta ew zaroke ez piştrastî jî vaya dibêjim kartêkirinê li mala xwe jî bikin. Belê bêguman, bêguman eger bihêt û ev cure şîrete ku yosî gelek sade ne û tisakar in û gelek bi sanahî ne jî wekî vî şêwê nû kemi gotî. Zanistekê mezin jî pê nevêtin evê yanî. Ne ne çi zanistê mezin pê nevêtin, tiştê gelekê sade ne, gelekê seretayî ne. Eger bihêt û bi şêwê wekî dibêjin nav di menheca de di peyrewe de bihête bela vekirin ser mamostayê, mamosta bêne Hînkirin ku dê çawa gehîne zarokî. Bi vî şêwê hinde şîretên sade û sakar wekî min gotî vê tiştî nîşa zarokî biden. Nîşa zarokî biden dema ku persî vilte heta heker bêt û kemame bête bikarînan. Ev kemamê ku em bînîn li dezgehê tenduristî têne bikarînan ji layê karmendê tenduristî ve. Gelek pêwîst e ew cure kemame hebin Bo nexweşî. Ew nexweşê persîv lê bîtin. Demê wê kemamê danîtin. Ew dê kemame dê rastî bîte hoyeka hera giring bo parastina sedan xelkî dewroberêt wî ji belavbûna wê nexweşiya ku wî heyî. Rengê wekî me gotî her kes neşêt yan xîret neket yan hemî cira derfet bûne bî destê xwe bişotin berî hemîr tiştekî. Bes eger hat û eger jêderê nexweşiyê ku ew kesê tûşbûye wê kemamê bidanîtin, Ey bedaxewa hinde nexweşiyê teyne tûşî nexweşiyê gelekê digiran dibin li sê egerê tûşbûna persîvekê gelekê sade. Demê em dibêjînê bila kemame bihête dan bêjin şerm diket yan neşêt li ber ku zarok rengê gel tê pê dikin yan şerma wî tînin demê bikatînin. Bedaxewa eger bê tu mamosta bi erkê xwe re bîtin û vî tiştî bala vekete di nav zaroka de ku hema ev e bo tiştekê tenduristiyê baş e. Nek her ekê ku nexweşiyeka wesa ya domdirêj yan dirêjxaye lê bîtin. Rastî dê bîte hoyek bo kêmkirina tûjbûnê. Eger bê tu kimame bi nehête bikar înan, bikar înana klînisê ku zarokê nexweş ji wê curê nexweşiyê bête handan ku hemî gava divêtin klînis li dev te bîtin, dema bêhnişînê, dema kuxkê bi devê xwe venî, bi difna xwe venî geleka pêwîst e. Ew zarokê dî bêne agehdarkirin ku heger bêt û destê xwe bikene, demê dest xwe dikete wî pênûsê yan wê jê birê yan wê defterê eva li ser Deskê dergehî ye. Her kesê çî di dest xwe kete deskê dergehî. Eh bêguman bêhne bêne hişyarkirin ku pêwîst e ew dest berî bigehîte çavî yan devî yan difnê bihête şiştin. Bi rastî bi vî şêwê Şîretê di gelekê sadewsakar bêhêne kirin, dê bîte eger bo parastina gelek zaroka ji van nexweşiya ji bîr nekeyin ev nexweşiye rengê ya sivik jî bîtin û ne bi kar têkirinê di gelekên giran li ser tenduristiya zarokî hebîtin belku li ser karê wî yê rojane li ser karê qutabxanê yê xwendinê rengê ew zarok sê yan çar yan heta pênc roja jî Pêwîstî bi bêhnvedanê hebîtin ku neçîte xwendinê. Ey vê gavê heqet min vî ez ser vê rawestim doktor yanî ya ev tişte jî yê çêbûyî. Ev zaroke tête dûrkirin li xwendinê wa çar pênc roj e. Çar pênc roj heftiyek ez bawerê me bo wî gelek e yanî bo xwendinê gelek e. Rast e vê gavê ber ku dibişin ma pola yekê ye û deyba bi taybet yanî bi sivikî vergirin. Ma pola yekê ye mala te çi çêbû? Axir Heger polayekê çi çêbû pa te bo çî firê kiriye here li dest pêkî. Bila mal mal bî hema bila neçî. Rastî wekî me dîtî jî ji nexweşbextane wekî bêjîn. Bi diriya van cora nexweşiya demê ezmûna de zarok tûj dibinê. Geleka dê înin dê bêjin pa em çi lê bikeyn. Ezmûna wî sibahî ye pa em çi bikeyn. Bêje em dê rabîn bo nivîsîn li ser kaxezekê ku bi dene bi mamostayê dê ku bêjinê ev e pêwîstî bi bêhnvedanê ye bila bo ezmûna wî Bête paşveyê xistin yan bi her şêweyekî her çawa bîtin kartêkirina Harîkarî gel hebîtin. Bêguman kartêkirina nêrênî dê li ser astê wî yê zanistî hebîtin. Ekîd. Em dê vê peywendiyê wergirîn doktor paş dê vegerine me timamiyê. Ez bawerê me dayika Mihemedî bû digel me. Fermo êvar baş. Canî berek baş. Serçavên min dayika Mihemedî. Xêr hatina mêvanê te dikenî. Memnûnê te me zor zor spas. Zor zor spas. Min pisyareka ji dixtorî hey. Serçavên min fermo. Min kurekî hey emrê wî pênc sal e. Xwedê bide. Mistemir dişti zikê min têşîk. Belê. Û ez gelek dime dixtura fehsa bû çê dikem sûne re bû digin dibêjinê çi îşkal nîne sebeb markin. Belê. Erê ka zik êş tesîr hindê ketin an ne yanî tiştek heye bû hindê û gelek nênîkê dixwe dixotin. Aa. Belê her ev hebû deyka Mihemedî دکتۆر te pirsiyarek lê heye. Zor zor spas. Me peywendiyek heye hevala. Belê. Doktor heker bersiva deyka Mihemedî bidê em paşî diçîne ser nexweşiyên dî. Belê rastî ev zik êşana ya ya gelek dubare dibîte ve. Pênc sal e jî Rastê belê li vî jî ev jî yê qutabxaneyan berî qutabxanê zarok û tûşî gelek zik êşana dibîtin. Rastî ev e gelek mişe em vê gazindê dibînîn lev zaroka. Bêguman ev tiştê wisa yê bo dom dirêj bîtin û gelek dubare bibîte ve pêwîstî bi pişkinîna ye. Pişkinînên yêt klînîkî û her wisa yêt taqîgeh û heta yêt tîşk heker hat û pêwîstî pê hebû yan sonar. Coreha corên nexweşiya yê teng ku vî core zikêşanê çêdikin. Bes sebaretî ewa behsê marka kirî kir. Û nînîkê xot xot. Belê e rastî eva marka pitiriya marka an şên bêjî not sedê ji wa marka ku dibêjinê Oxyuris yan Enterobius ew markên evêt gelekêt biçî ku dirêjiya we santîmek spî ne li nav kemaxê de diyar dikin ew dibine egerê tûjbûna xiryana kemaxê bi tenê çi peywendî bi zik êşanê ve nîne. Rast e kartêkirineka nexweş dikene li nivistina zarokî welê dikin ku hemî gava kimaxa bixurînîtin. Bes çi peywendiya rast e û xwe bi zikê xwe nêbîne. Bes eger bêt û mebest jê hinde corê diyêt marka bi rastî hinde corên diyên ma heyne wekî ascaris ku rastî ya kêm e ne geleka berbelav e li nawça me. Bes neşên bêjîn nîne. Her wesa ev dibêjinê tîniya sacinata ku dirêjiya wê ji 9 heta 12 metra ya dirêj e. Di nav rêvîkê zarokî de eger bihêt wis ew tête destnîşankirin bi rêka pişkinîna pîsiyê ve pîsiyat ya zarokî bi rêka taqîgeha taybet. Ez bawer nakim mebesta we ew core dûkirin bin çunku ew core dûkirin eger bihêt û bêne destnîşankirin çareseriyeka yekser bû divêtin. Bes min bawer e ew markên behsî dikin ew in evêt ku dibêjin oxyuris ku not sedê pêk tên ew dibîte egerê xuriyana kemaxê ne ku zik êşan. Zor baş. Zik êşan pêwîstî pişkinînên diyet klînîkî û nojdarî her wesa yê taqîgeh û sûner û tîşkeker pêwîst bin û li dîv ka çi core nexweşî peyda dibîtin dihête çareserkirin. Sebaretî leqdana nûnîka di du yan sê salên êkê de dibîte wekî core dibêjinê tension relief. Wekî dibêjin zarok torebûna xwe derdibirîtin bi rêka wê. Eger bêt û deybab lê agedar bin û gele cara bîra zarokî bîn neve ku weneke ne An wextê we diket hişyar ket. Bîra wê bînin û ew ê dî bin renge bihêlîtin. Bes eger bêt û gehîte jiyê pênc salî û hêştane hêla bîtin, bedaxewe ew dibîte fêleka netendurist. Rastî ew dê pêwîstî pinde çareseriyê hebîtin bi rêka taybetmendên nojdariya derûnî yê zaroka. Belê ew renge hinde rêka nîşadeyê baveden ku bi kar bînin ku bibine eger bo kêmkirina vê fêla wekî bêjîn fêleka ne ya baş ku zarok bi xwe digirîtin. Zor baş. Doktor em dihîne ser tayê. Yanî li vî wextî bîtin geleka zarokên geleka talê bin. Zaroke dê hizir ket deyke ka babe serê ev zaroke bir. Xwe qurmiçînîtin û hesketin biçîte bin betaniyekê ve. Haletên hosa da deybab çil zarokî biket. Heza wî zarokî bû cêbecê biket her resen pavête bin betaniyekê ve û sopekê bidan te rexî û siplêtê fûl ket. Yan jî hindek rêkên dî hene ku berî bîn te def nojdarekê wekî cenabê te hindek rêke çareseriyên dî hene ku we biketin ew taye jî dabêtin û ew tawe neketin hewdana hindek cihên dî jî çêbibîtin. Belê rastî ev tiştek gelekî giring e ku behsê tayê hate kirin û ez gelek hes dikem amaje vê bikem. Gelek xelkî wek konsepteka li dev heye, wek têgehiştinek pîr û bawerekê li dev heye ku ta tiştekî metirsîdar e û ta eger bêt û ji pila hindê borîtin. Metirsî ye û renge dê kartêkinek mêşkî hebîtin. Belê yan ku dê dê devê xwar bît yan dê çavê wî kore bît yan bedaxewe ev cure ev cure rewşenbîrî ye ya peyda bûyîş dewrên berê yên berê zemanê berê berî ku ev nojdariya hevçerx bête bête wicûdê berî ku ev dermane hebin berî ki rastî hewdanêt mêşkî Hebûn hewdanê mêşkî yan hewdayên tîvilê mêşkî ku dibînî sehaya. Ev her du êşe renge dewrekî de zemanekî de berî sedsala yan kêmtir yan zêdetir hebin. Ji ber wê çendê gelek xelk dahên de ew hewdanên mêşkî yan yên tîvilê mêşkî sehaya ku dibêjinê dahênê egerê hindê de yan giyanê xwe ji dest dida çareserî nebû. Çareserî yan hişdarî di dewrî de nebû. Yan jî da saxbîtin piştî ji destdana tiştekê ferş ji ev tiştê girêdayî mêşî ve wekî çavî yan wekî guhî yan da ker bît yan da çav xar bît yan da kore bît yan da renge mêşkê xwe ji dest det ev tişte hebûn. Vija beda xewa ew rewşenbîrî ya ma yanî çerx bû çerxî dewr bû dewrê hêşta ev hizreya li dev xelkekî may. Ev tişte basanî ne Ta, ta bûna xwe wek ta tenê nîşaneke bo hewdanê. Nûke divêt em zetirî qebarê wê nedeynê, ta bi tenê nîşaneke bo tojbûna leşê zarokî bi zîndewereke ziyanbexş ku bûye egerê hewdanê. Û ji bîr nekeyin jî ta êkeş wê rêkêt ku leşê zarokî bi kar tînîtin bo Wekî bêjin şer kirina dijî wê zîndewerê ziyanbexş. Kewate eger bihêt û ev taye neçêbîtin û ev pila germê bilind nebît, renge ew zîndewerê ziyanbexş pitir derfetê bi xwe bînîtin û pitir kawdan nav leşî de guncayîtir bin bo wî ku pitir û pitir geşê biketin û pitir û pitir ziyanê biketin. Vca divêt min divêtin ev her du tişte bihêne zanîn bo deybavê zarokî ku ta ne tiştekê metirsîdar e, Ne ne nexweşiye bi xwe û ne ew e jî ku heker bihêt û ji hindê borîtin metirsiye. Ev ev konsepte me divêt nemînîtin dev xelkê me û bizanin jî ku ta ne bi tenê ya ziyanbexş e belku ya mifabexş e jî heta radeyekî. Sebaretî eva cenabê te pirsiyar kirî ku aye demê zarok hestê bi sermayê diketin. Ew ê dibêjinê chills, dibêjinê hestkirina sermayê. Ew hingî çêdibîtin dema pila germê sîhûnehê berev çilê ve çîtin. Sîhûnehê diborît berev çilê ve çîtin. Li wî demî wekî hestkirineyeka xelet, hestkirineyeka xelet bi sermayê çêdibîtin. Divêtin di we demên wisa de çi cara zarok nehête germkirin pitir. Çunku li wî demî dê hindî dî Ta zêdetir û zêdetir lê hêtin. Eger bê tu zarokî hest bi sermayê kir, naçê bîtin şinî nêzîkî sopê biken yan pitir tiştê stîrtir bikene ber yan bi ser dadin. Belku divêtin bo dilê wî tiştekî tenik çarçefeka tenikî bi ser dadin. Çunku divêtin ji aliyê deronî ve ewî divêtin hest biket ku tiştek ser dada. Eh tiştekî gelekê tenik e. Bila tiştekî gelekê tenik bît bes bo dilê wî de bijî tiştek ser min dada. Heker wekî dî çend Pitir nêzîkî agirî bikin yan pitir nixêvin yan tiştê stîrtir bikene ber, hindî dî pitir pila germê bilindtir lê hêtin û rengê wî demî kartêkinê xirab jî hebîtin. Vê ji ber wê çendê dema pila germê bilind dibîtin şîreta êkê ya ku em dibêjîn dey baba bikin divê cilik bêne kirine ber zarokî. Êk cilik pêline li ber bila ji bîr kin ku dewrûberê zarokî zistan e û serma ye. Madem leşê zarokî germ bû, dê cilka ji ber kin tiştekê tanik hêlne li ber û dê dermanê ku pila germê di întexarê çi bi rêka fetîlê bîtin ya bi rêka kimaxê tê de dan yan rêka şirobekê bîtin yan heta heger bihê tu tinde cara de bi rêka şirinqê jî bîtin ew dermanê tête dan bo înane xarê û her wesa ter kirin. Terkirina bi taybetî hindek cihên wekî ser û çava yan Doktor em dihîne ser mesela terkirinê min vêt ez heqet pitir ser wê birawestim bes ez hevalek ser xetiye ez wergirim paşî dê tefasîl ser wê xalê jî axivîn. Bavê Nîdayê ez baharê me digel me. Alo çi hale bro? Ser çavên min, ser çavên min fermo. Pisyarek doktorî evî eger zehme nebî. Fermo ser çawa. Kiço min nîdo ev ku min hesosî hay heskê. Belê. Ev ku min ku ku persîviş mustemir teqrîben î dilê. Cima çend doktoro jî birî. Belê. Doktora dibêne di îlaco çito danî û çêno bî. Ji gela di kuxik hêtê îhtîmala saetekî mustemir kuxît heto neho vê teveş kuxkoyno rawestî. Belê. Emrê wê çend e? Emrê wê çend e babê Nîdayê? Emrê wê sê sal û nîv e, sê sal û teqrîben şeş heft heyvek ew. Belê belê. Doktor te pisyarek lê hebû? Her ev hebû babê Nîdayê? Belê. Her ev hebû? Belê ev hebû. Emrê wê Ser ser çavê min, ser çavê min. Mîne li hîviya bersivê. Belê. Doktor te hay jî hebû. Behsê hindê diket ku hesasiye biştin li gewriyê heye. Û kuxkeka berdewam lê heye. Ev kuxk û persîve hingî çin heta dê helavê jî teve. Wextê talavê jî din piştî hingî em bêjîn ser siviktir lê tê din. Bît heqîqet ne babê nîdayê bît gelek gelekên di jî gelek xelekên dî de ev pisyare ji me kir bîtin. Belê bêguman ev e sînaryoyeke ku rojane dubare dibîtin bi dehan û heke nebêjin sedan caran. Belê. Li dev her her nûjdarekê zaroka rastî. Ev e ez ez bêjin cora şaşiyek li têgehiştina babê zarokî dayî hey. Ew bi xwe demê behsê perestiyariyê diket, hesasiyê diket ku li geriyê ez bar nakem gerî vî jî ne tûşî vê perestiriya geriyê nabin. Belku ez bawer dikem li dîf pêzanînê ku ez dizanim û li dîf ev şêwê wî gotî ev e peresteriya singî ye. Belku wekî em dibêjinê rebo. Bênkurtkî ye yan rebû ye yan hesasiya siha ye ya ku li dev gele zaroka ya hey. Bedaxewa ev perestarî yan ev rebû yan ev bênkurtkî ye li dev zaroka gelek ya girêdaye bi tûjbûna persîvî. Renge tûjbûna persîvî bîte handerê serekî bo azirandinê. Ti azirînîtin. Kewata ev cure nexweş e, ev nexweşiya ku em bêjinê perestariyan, bênkurtiyan re bû, ya hey di nav xîna de ya, nav xîna wî de, nav sîstemê bergîriya wî de yê hey û yê nivistiye, yê berze ye. Dema persîvitê tê han de ti azirînîtin û gava aziriya eger bêt û ew persîv bi çî cî azirandina wê dê mînît û vekêşîtin. Yanî vekêşana wê ji piştî her persîvekî Ne kêmtirî 20 roja ye yan heta heyvekê yan gele cara ji heyvê borî cî. Ez gele cara bû bû wek ronkirin bû dey baba. Ez bêjimê wekî mesela çirîsk agirî hilketin. Çirîsk vet miriyet agir dimînîtin gelek. Ew jî wesa ye persîv dema têtin wekî çirîskekê ye azirînîtin. Gava aziriya hesasî ye ew persîv bi çî jî Agirê mezin hilbû. Ha ew handa azirand vêca dê mînîtin û bi taybetî li dema demê şevê. Min bawer e eger bêtûgul me bibîtin jî bêguman ew heker pisyarê wê bikeyin dê bîjtin derengî şev yan berê spêda zî dê pitir bîtin ev cure kuxike. Û dema kuxik wisa gelek bîtin ew kuxik ne kuxikeka ya normal e yan kuxikeka ya siruştî ye. Rengê bo kesê bînîtin nezanî dibîne ve kuxike. Belku ew bêntengî ye. Bêntengiyeke zarok nizanîtin derbibirît bêntengiya xwe dê derbirît bi şêwê kuxkeyeka gelek. Kuxkeyeka gelek ya dijwar dê ku gele zehmetê pê vebetin û dê gede her hête givaştin li gel heta taliyê de ev gede tiştê xwe xalî ketin ku bîte şêwê verişandin. Ji ez bawer dikim ev tiştê behsî diketin ew bên kurtiye yan rebûye li dev zarokî wî hey egerê tûjbûna persîvî ya hatiye handan azirandin û rengê dê vekêşîtin bo maweyekê dirêj. Em dê li vî demî û wê ve behsê çend xalekên dî kên ku êkê ji wan dê ew bît ku cenabê te behs lê kirî heker te hate zarokî em bêjîn ka Cilka çawa li ber kin yan patayekê ter yan heta em bijîn çareseriyeke wisa ka dê çawa bo hête kirin. Em dê van pisyara gehîne cenabê te lê piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara badînan e. Agehdarî. Sendîka Aborînasên Kurdistanê Liqê Dihok dê rabît bi kirêdana melevangeh û hola lejciwaniyê ewa dikevîte Dihok cada giştiya Maltayê beramber baxçeyê giyaneweran. Bi serîzêdekirina nihênî ewa dê hête encamdan li baregehê Sendîka Aborînasan Liqê Dihok li rêkeftî bîstî 12 2016 li demjimêr yazdehî spêdê. Bo zanîn hola lejciwaniyê hemî amîrên pêdivî tê de dabînkirîne û kar diken. Her wesa jî melevangeh ya bi rêk û pêke û sauna û cakûzî û sauna helmê tê de ne. Têbînî, tender dê hête wergirtin li baregehê sendîkayê her ji roja dazdeh 12 2016 heta roja nazdeh 12 2016 û her kesê serîkzêdekirin bo bikevît dê temînatên yasayî det digel xerciyên ragihandinê. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemû pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Êvara Badînan e. Doktor me behsê hindê kir digel hebûna tayê û tarkirina leşê zarokî. Yanî çawa dê leşê zarokî tar kin? Pîn te derê pêtû bikete di avekê de, avê li ser û çava biket, patayekê tar ket û bidan te ser leşê wî, çi lê biket baş e? Çimku taye bît leşê bi xwe yê germ e, tu wê tazandinê jî bidaniye ser, yanî çawa dê çêbî? Rastî ev gelek giringî xwe ya heye çimku pederiya Caran em dibêjîn dêk dibêjîtin em ê terkeyîn dê sehkeyînê ew şêwê terketin şêweyekê neyê dirust e. Yê lawaz e li ber wê çendê neşêt kontroleke baş li ser tayê biketin. Dema ta tête zarokê. Xweşbextane piraniya nexweşiyan ta ne ya berdewam e. Ya car car û bara ye car û bara ye bêhnekê dihêtin bêhnekê diçît. Renge demjimêrekê yan kêmtir yan zêtir dê hebît û piştî îngîlê çîte be. Vêca em behsê wî wextî dikeyn dema bilind dibîtin. Dema bilindbûnê ku me gotî ne ya berdewam e pitir ya nexweşiya. Divêt yekem car wekî min amaje pê kirî divêtin dewrûberê zarokî bêne tezandin. Em nabêjîn derbêxîn ji derve ber ku eger bêt û sobeyek yan jêderekî gerimkirinê nêzîk bîtin belê bêhête dîrkirin hindî mumkin bîtin zarok bihête dîrkirin ji wî jêderê. Agî bila teman jorê ve jî bîtin belku bibene qulaçeka dîrtir. Divêtin cilik li ber zarokî bête kirine ber. Cilka li ber zarokî bikin, tenê tiştekê tanik pêline li ber. Nixaftin nabîtin hebît. Û vêca dema gel bikarînana dermanî ya ku pişê wê me gotî fitîl yan şiyav yan ku şirob yan heta şerenxe jî bîtin. Piraniya zarokê jêrî 5 sala Pila germa bi sanahî nahête xwarinê bi rêka dermanî bi tenê. Pêwîstî bi terkirinê hene. Ev terkirine divêtin wa ciha bigirît ew cihên ku germatî lê terkîz dibîtin. Dest û pî piraniya caran tezî dibin. Cûre refleksek çêdibîtin, demarê xînê xwe teng dikin, çûna xînê bo dest û piya kêm dibîtin, ji ber hindê dê gela cara dêk bêjîtin dest û pî wekî cemedê ne befrin û ser û zik û pişt hemû agirin. Ev e pitiriya pila germê bilindayiya wesa ye. Li ber wê çendê terkirina desta yan piya piraniya cara mifatê de nîne. Mifayê di hindê de ku hinde cih bêne terkirin, ku çi corên spazma yan teşenuca neçêkin, kewata zik yan pişt çênabin, zik û pişt û sing çênabin. Ev e çunku eger bêt û bêne terkirin renge dê sermaya we core spazmekê di zevleka de çêketin, teşenuca zevleka de çêket û dê bîte egerê tûjbûna êşanê. Tiştê dirist ew cihên ku bihêne şilkirin, ser û çav in, ser e, pirç. Û her wesa stî. Dewr û berêt stî, her wesa binkevş. Binkevşê zarokî jî eger bihêt û bihêne terkirin, bes bo zarokan gelek ya terkirina binkevşa ya pêwîst nîne. Renge nexweşiya zarokî jê pitir bîteniş mifa wî. Ew pitir bo mezina bê destkarînan. Kedî bêjîn ser û çav û pirç û stî, dorman dora stî. Ev sê cihe bêne şilkirin, divê tib destî bîtin, pirêka destî. Ev tiştê berê pata belê pata derkirin xawlî pata yan xawlî ew demê têne terkirin ew terkirin çawa sarit ketin pirêka helimbûnê ke wekû av bikevîtin ser ev germaneşî dê wê avê kete helim dema bîte helim dê hindekê ji wê germatiyê kêşîtin dê sar ketin ev ê rêka belkî bijin prensîpê bi kar înana şilkirinê. Ey hat û xawliyan pata dana, ew xawliyan pata nahêlîtin ew helimbûn çêbibîtin. Dê mîn te tê de. Ber wê çendê gela cara dê dêyik bêjîtin em herê pata şilkeyên danîne ser her wekî xwe ye. Ê ez dibêjim bê bêguman dê wekî xwe bîtin. Çiku hingê rêkî lê digirin. Te tiştekî dî dana ser. Tiştê dirust ew e terkkirin bi rêka destî bi tenê hema ser ve birin. Zor baş. Destê xwe di avê pelînî tu tê bidetin. Heta bû tiştekî dî jî demê tu saet bêjimê bila tirarekî avê li nik zarokî bîtin. Geleka steme û ne ya bi sanahiye jî bû. Dêkê bû zarokî jî bînî tu bibete ber cihê henefê yan mixselê. Rast. Hema tirarê avê li dev bîtin. Her pênc deqîqa carekê, pênc xuleka carekê destê xwe dê pelînîtin. Ew me gotî ser û cava û stî û pirçê şil ketin. Verekê dê şêtin kontroleka baş ket. Ev wek harîkarê serekî bû dermanî. Ev vê rêkê dê şêtin kontrola pila germê ket. Wekî me amaje pê kirî ya berwext e, demkî ye. Gava ew dem xilas bû, pila germê hate xwar, dê cilkê tu wekî berê kete berê û dê xulê gît heta careka dî germ bibî teve. Em dê va peywendiya jî wergîrin diktor. Elo êvar baş. Êvar baş. Serçavên min. Fermo. Pirsiyarek-man li diktor hebû. Serçava fermo. منداڵێکمان هەیە تەمەنی چوار ساڵ و نیوە لە تایدا گەشکەی گرتووە. تایدا؟ لە تایدا گەشکەی گرتووە. گڕکەی گرتووە. دکتۆر بە ئێمەی بەس یەک دەقە دایکی محەمەد لە تایدا گڕکەی گڕەی گرتووە؟ نا گەشکە. گەشکە. وەڵی نازانم گەشکە چیە. دەست و پێی سارد سارد دەبێت بەس نێوچاوانی گەرمە. باش باش باش. چەند جاریش بردۆتمانە لای دکتۆر سەریشان لە جیهاز داوە دەڵێن کێشەی نییە و دکتۆرەکانی کەس دەڵێن لە تەمەنی 6 ساڵیدا تی دەپەڕێنێ بەڵام تا ئێستا ینی بەردەوامە. بەڵێ هەر ئەوە دایکی محەممەد؟ بەڵێ. سەر سەر و سەرچاو بەخێر بێی گوێ لە جوابکە بگرە کاک عامر ئێوار باش. کاک عامر ئێوار باش. فەرموو کاک عامر. ئێوارەتە و ئێوارەوە باش. زۆر زۆر سوپاس فەرموو کاک عامر. ئێوارەوە بخێر. باشتر بخێرتر کەرەم کە. خێراتنا مێوانێ تە دکتۆر بکەم. زۆر زۆر سوپاس هەڤاڵان چەک دەنگی کاک عامری بەلێ. پرسەکەمە دکتۆر هێنا. فەرموو سەرچاوێت بن. ئیشا سەرەتانی مەرەدا سەرەتانی دیتی چێ بێ؟ بەلێ یعنی دیری هەمیالتەیە زاڕووکەکی ئەلکێیە؟ کاک عامر. زارۆکەکێ زارۆکەکی. بەلێ یعنی تو چوە دەف دکتۆری؟ بەلێ. بەلێ. عەمرێ وی 18 ساڵە. 18 ساڵ؟ 18 ساڵ زارۆکی نییە دەرکەفتیە. کاک عامر. لێبوورینە دخوازم کاک عامر حقیقەت دەنگی تە هەند ناگەهیتە مە و نزانم پرسیارە تەژ و سەدرست تێ نەگەشتم. دکتۆر تەهای لە هەبوو دەیکا محەمەدیل چارقوڕنە پەیوەندی کرد بەحسی زارۆکی خود کرد چار ساڵ و نیڤە بێژیتن تا گەلەک تێنی وەختی تێنیژی وەکی کو جەنابێ تە ڤێگا ڤێ گوتی دەست و پێ تەزینە و نوژدارە ژی گوتیێ ئەڤەل شەش ساڵیێ وێ ڤە دێ هەکە تا بێنێ ژی دێ هەر تەبیعی بیتن یعنی دێ دوی حالی دا دێ دوی حالی دا بیت حتا شەش ساڵیێ شەش ساڵی وێ ڤە دێ الڤی حالی دەرباز بیتن دەست پێکیم ڤێدا بزانم. Ey ser çi binema mirov dê bêjî te yekî heta şeş salî ev zaroke dê wisa bîtin. Belê, rastî ez têgihiştim ew zaravê wa yê dibêjinê geşe. Belê. Geşe li def me dibêjinê kêmik yan dibêjinê elemk. Belê, belê. An dibêjinê xirabûn di germê de. Belê. Ew bi zaravê soranî dibêjinê geşe diyar e. Ez wisa têgihiştim. Belê. Ew tişteke li dev zarokî çêdibîtin coreke ji corên ser'ê, corê tebê. Belê. Teb yanî ew tiştê bû çêdibîtin ne gelekî ciyawaz e ji tebê wekî teb tête yekî. Belê. Bes ciyawazî belê. Ciyawaziya wê çi ye? Ew e ku tenê demê bilindbûna pila germê de çêdin. Demê bilindbûna pila germê ku ji 39ê borîtin û ji nîşkekê ve bilind bibîtin. Vêca ew geleka berbelavê rastî çendîn pişkinîn min bi xwe yê çêkirîn li ser yanî bi sedan û bi hezaran yê teyîn ew corê nexweşiyê li dev zaroka. Hindekî ji wa em şên bêjîn heta 70% jî zaroka carekê tenê ciyê we de têtê. 70 sedê ji wan carekê bi tenê ciyê we de dê germeka gelek hêtê wekî dibêjin xirab bû tayê de. Yan dibêjinê kêmkê girt yan elemkê girt. Careke dê hêtê û nahêtê ve. 30 sedê zaroka û çilê tên çend carekê nesaxiyek bêtê nexweşiyeka pita bêtê û pila germê gela bilind bibîtin dubare dibîte ve ev Tûj dibîte vê. Belê. Vêca evê dêka Mihemed behs kirî diyar e zarokê wê ji wan 30 sedê ye evê diku dubare dibîte ve li gel her nexweşiyekê. Çend kartêkirinê li ser heye doktor evî paşa roja wî de? Xoşbextane, xoşbextane ev core kartêkirinên nerênî li ser saxlemiya zarokî nînin. Ev e tenê di nexweşiyê de carekê çêdibin. Yanî di her nexweşiyê de ew nexweşî rengiya ku dê pênc roja, şeşa, hefta girîtin, ew dê di êk car de di seretayê nexweşiyê de dê carekê bi tenê girîtin. Yanî cihê wextê normal welê nahêtin. Yanî heke nesaxlem bît welê nahêtin. Welê nahêtin wextê normal tenê demê pila germê gelek bilind bît û ji nîşkekê ve. Mawê wê ji pênc heta 10 xuleka na têperîtin. Zêdetir lê nahêtin. Pitriya cara ev xwe rawestêt. Hinde cara jî pêwîstî pindê heye ku şirenqe bihête danin kimaxê bo zarokî de bihête rawestandin. Ya hatiye dîtin ku piraniya zaroka ev tişte li dev hebîtin piştî jî yê şeş yan heft sala namînîtin. Vêca ew tiştê mebesta we pê ev e ku ew tûjbûna wê teba li gel germê dihête zarokî ku em dibêjînê elemk yan kemik yan xirambûna germê de mawê wê ji wî jî xweşbextane tê naperîtin. Şinê şeş yan ku endek dibêjin heta heft sala jî heye. Doktor, vî demê mayî de min dibêtin em behsê wextê ku zarok tûj bû, tûj bû. Tûşî va nexweşiya bû, tûj bû û em ê îlacî wergîn û heta dîmayê. Tiştekî gelekî giring heye. Ew jî xwarin û vexwarinên vî zarokî ne. Yanî di haletên hosa de yên tûjbûn bi nexweşiyê de fere deybab her girarê û avkê bidenê. Fere deybab her selîlankê hemî rojê bidetê. Fere deybab betlê şîreyî bidetê. Fere çi lê biketin? Çawa xwarinekê bidetê ku harîkar bît bi wê çareseriyên ku heta vê gavê me gotîn, yanî vêt ez giringî bideme vê heta vê gavê me gotîn me behsê dermanî nekir, em dê filan dermanî deynê. Me behsê hindî kir ku deyka xweş divî, bavê berêz hîn Dê vî şêweyî zarokê xwe biparêzin ji nexweşiyê û heger hatê jî ev e ew rêke neyê destê we de ku dê hîn çareser kin. Heman rêk xwarin jî, vexwarin jî çawa dê bîte egerek ku palpiştek bît bo evên me vê gavê gotî. Belê, bêguman pitiriya nexweşiyên hewdanê ku em behsî dikeyn. Em ji bîr nekeyn ew hewdan zîndewerekê ziyanbexş e. Zîndewer e. Zîndewer pêdivî bi wizê ye, bi xwarinê ye. Ew wê wizê wê xwarinê ji kî ve tînît? Her ji gel mirovî tînît. Demê ew hewdanê di leşê mirovekî de çêdiketin, wê wizê ji xwarina wî mirovî weldigirîtin. Ber wê çendê sîstemê bergiriyê leşî demê tûjbûna nexweşiyê yekem car radibîtin piraniya cara radibîtin bi çi? Bi verişandineka ya dubarekî ya duberekî. Çend cara dubare dibîte ve verişandin, çend cara dê verişiyêtin heta gede vala dibîtin. Da ev xwarina tê de mifa jê newelgirît ew zindewerê ziyanbexş. Piştî hingî dê çi bîtin dê dilçûna xwarinê gelek gelek kêm bîtin. Gelek dê lawaz bît. Yanî em şên bêjîn not sedê zaroka demê ev tûşî va hewdana dibin em şên bêjîn dilçûna we bo zadî dibîte sifir. Çi namînîtin hema naxwt. Wca evet bîte rastî. Bît wî halê de deybab xurtî jî bidenê diktor. Bîte egerî hindê ku deybab gelek tore dibin, gelek jê ditirsin. Hinde cara deyîn tiştê serekî ku dibêjine me berî nexweşiyê dibêjin xwarinê naxwtin. Me vê dironkeyîn ku ev tişte rêkeke ji rêkê bergiriya leşî dijberî vî zîndewerê ziyanbexş ke cûre gemarûyekê dante ser. Gemarûyekê dante ser wî zîndewerê ziyanbexş ke weda dê xwe ba bêbar ketin ji xwarinê vexwarinê da ew zîndewerê ziyanbexş mifayî ji wê xwarin û vexwarinê wernegirîtin. Em ji bîr nekeyn ev xwarin û wizeya embarkirî di leşî de beş diketin bo pitirî 5 roja jî yan ku rengê heta heftiyekê jî çi ziyan yan kertikinên xirab li leşê zarokî nabin heker nexotin. Belku zîndewerê ziyanbexş yê piştbestiye pê xwarinê ve heke rojane negehîtê dê gelek lawaz bîtin û dê şikêt û dê sîstemê bergiriyê şêtê. Vica divê din deyba vî tiştî bizanin ku demê zarok nexotin çi cara xurtiyê lê nekin. Çi cara xurtî lê nehête kirin, ew nexwarin. Madem tu dibînî kêşe û tiştê wî yê dirist e. Belê, bêguman. Ne ne, eger bê tu kêşe bila piçek bête xwarê jî. Xwe bila piçek bête xwarê jî bi wa çend roja. Rast, bi wa çend roja belê. Eger bên û berawerdiya mifayê û ziyana bikeyn, ez bawer dikim mifayê wê gelek pitir in li ziyanê wê. Ca divê deybab vê çendê gele pêşav welgirin ku çi cara xurtiyê li zarokî neken di demê nexweşiya hewdanê de bixotin. Pêlin bo ew tiştê dilê wî çî tê. Bes wekî cenabê te pirsiyar kirî, ev xwarinên ku pêwîstî pê heye. Piştî nexweş bît, yanî wê gavê çi bixwin baş e? Piştî nexweşiyê ew meîde teqebilî çi biket? Belê, tiştê serekî yê ku mifay gehît te zarokî û divêt hew biden bes ne ku mecbûrkirinê, bi qanekirinê. Hewlê bidin zarokê qane kin ku sopa mirîşkê vexwtin yan ku ekê jî wî pitirî salekê bîtin hingivînî jî. Sopa mirîşkê û hingivîn ev her du xwarine rastiyê hatîne dîtin ku ev tiştê nav de pêkhata we gelek gelek ya giring e bo bergirîkirinê dijî wa zîndewerên ziyanbexş her wesa bo bihêz êxistina sîstemê bergiriyê û bo bihêztirina bihêzkirina cestey di beramberî nexweşiyê de. Vêca eger bêt û zarok bişên welê bikin ku ew bixwazîtin ne ku ew xurtiyê lê bikin. Wekî me gotî xurtî çi cara encamê baş naînîtin û dîmayî wê dê bîte verişandin dê bîte dirabûn. Heke te bi xurtî dayê. Heger bi xurtî hate dan ez bawer dikim 90 sedê dê bîte dirabûn dîmayî kawê û ev e çi mifane welgird ev e pitir barê wî aloz bû. Zor baş. Doktor em dê di vî demê mayî de da dilê deyka nemînî di heqîqet dê behsê şîrê deykê keyn. Taybet ew zarokî ku jiyê wî kêmtir ji salekê û tûşî va nexweşiya bûy. Dibîtin ew ji yêdî zeîftir e û em bijîn hin taqet nîne ew zî zîtir tûş dibîtin. Şîrê deykê di haletê hosa de giringiya wî çend heye heker bi dilê xwe bixwt. Yanî em nabijîn wî jî bi xurtî bideyê çimku ew jî her xwarine û ji xwarinên esas e. Heke ew jî te bi xurtî dayê notij sedeyê wî jî dê hela vê jî te ve. Belê bêguman. Min bawer ev axiftina ez dibêjim her dêkeka şîr dabîte hinde zarokê xwe bi tenê şîrê xwe û yê dijî şîrê dî dabîtê dê zanîtin ku ev axiftina ez dibêjim 100% ya dirist e. Ev zarokê şîrê dêkê bixwtin gelek sîstemê bergiriya leşê wî bihêztir e û mukumtir e û nabêjîn tûjbûna û nexweşiya kêmtir e belku demê tûj jî dibin zîtir sax dibin. Êşa we dem kurttir e, siviktir e û sîstemekê bergiriyê gelekê mukumtir çêdiketin ji evêt ku şîrê dî. Çunku şîrê dî her çawa bî şîrê çêlê ye. Ew protînê tê de pêkhate ye yê hatiye çêkirin bo gedeyê golkê çêlê. Rast. Nebû nebû zarokê mirovî. Nebû zarokê mirovî ye. Ber hindê hindî bihêne guherînkirin û tişt bihêne di nav de, tiştê di mifa bihêne di nav de û guherîna çê bikin çi cara nagehîte mifayê şîrê dêkê. Ber wê çendê yanî hindî em bêjîn jî eger hindî dêk bi coreha bihanaya derbêxînîtin û egera derbêxînît ku şîrê dî bidete zarokî em bêjînê çi nebîtin di şeş heyvêt êkê de hewl bidetin şîrê xwe bi tenê bidetê. Çunku eger bêto xwe rojê carekê jî yê dî bidetê. Eve gelekî ji ew mifayê şîrê dêkê de dê tête ji dest dan bedaxewa. Vêca li ber wê çendê şîrê dêkê gelek gelekî giring e bo bergiriya zarokî û bedaxewa bo bo hinde behaneyê yê dibê binema dêk dê bîte egerî hindê ku zarokê xwe fêrî şîrê dî biketin û dema fêrî şîrê dî jî bo ji bîr nekeyin şîrê dêkê ne hin tama wî ya şirîn e û ne xwarina wî ya bi sanahî ye. Vêca dema zarok berawerdiyê li mabeyna herduka diketin Bêguman di şîrê dêkê Di şîrê dêkê hêlît. Ev cigera dêk di hindê bijin pa me çareyek di him çi çare nînin. Gava te her dû danê ew li gel wextî dê têyîn te derê ku ev e tamayî xweştir e û bi sanahî te re bixwarinê dê şîrê dêkê hêlîtin bedaxewe û dê rastî jê derekê gelekê giringê yê bergiriyê wekî me amaje bikirî me behsê perestariyê û reboyê kir. Êkiş egerê serekiyet reboyê ew in Eger bê tu zarok şîrê lêkê nexwit, di şeş heyvêt yekem de. Eve jî hate dîtin. Û zêdebarî çendîn mifayên ku derfet nadetin em hind behsê bikeyn, şîrê lêkê gelek gelek giring ya heyî bo Doktor dayê min berev dîmahîkê ve çû. Heker cenabê te peyveka dîmahîkê hebî tu şeyê kerem key. Bi rastî em her dibêjîn xweparastin gelek baştir e ji çareseriyê. Divêt ev rênimayên me gotîn sebaret rêk lêgirtin li veguhastina ev corên nexweşiya rastî dê bîte gerek bo qurtarkirina zarokî ji tûşbûna van core nexweşiya û ew barê giranê dikevîte ser xêzanê û li ser alozbûna barê xwendina wî ya zarokê taybetî ew zarokê ku li qutabxanê. Ber wê çendê divê dey bab û her wesa mamosta gelek pîteyî bi hindê bikin, rêkên xweparastina zarokî ji veguhastina vî corê hewdana. Doktor zor zor supas bo cenabê te, rûniştin gel te cihê serferaziyê. Heqîqet axiftinê te li ber zêrî têne kêşan. Zor zor supas doktor. Zor zor spas bi hewe bîneran ku hîn bînerên me bûn. Hîvî dikem hewe mifa ji vê xeleka ev rûya êvar abadînan wergirt bîtin. Heta hemû hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.